Çavê belek çavê te ye Bejna zirav minare ye Çavê belek çavê te ye Bejna zirav minare ye Ez nexweşim lê dînê Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Ez nexweşim lê dînê Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye Dermanê min dîtina te ye. Ez aşiqim dil birînim Ez nexweşim nale dînim Ez aşiqim dil birînim Ez nexweşim nale dînim Dikim hawar û qîrîn Ber serê xwe te nabînim Ber serê xwe te nabînim Ber serê xwe te nabînim. Dikim hawar û qîrîn Ber serê xwe te nabînim Ber serê xwe te nabînim Ber serê xwe te nabînim. Dilê min birîn kul e Hezkirina te ne ji dil e Dilê min birîn kul e Hezkirina te ne ji dil e Ez çi bêjim zalimê Dibêje lola û dil e Dibêje lola û dil e Dibêje lola û dil e. Ez çi bêjim zalimê Dibêje lola û dil e Dibêje lola û dil e Dibêje lola û dil e. Ay deng û hestê te sax be Ehmed. Spas mamoste. Em berê xwe bidin gel. Em silavekê li wa bikin gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanê me mêvanekî ji bajarê Berxwedêr ji bajarê Amûda Bavê Mihemed e. Mêvanekî qedirbilind Ehmed Derwîş. Tu bi xêr û silamet hatî Ehmed. Sax be, xêra Xwedê be, spas. Rewşa we baş e? Xwedê hûn baş bin, em baş in. Malbat. Elhamdulillah baş in spas. Kar xebat. Sax be spas gelek baş. Ehmed ji xwe em spasiya te dikin ji tu îro ji xwe tu mêvanê me nî xemla hunerê yî. Dibe jî yanî mijarên her kes gerek xwe nas bike bide nasîn ji bo milet. Yanî Ehmed ji ku derê hatî, çawa kar xebatê hunerê kîja salê dest pê kirî û heta roja îro heta vê bernamê. Belê rast. Ji xwe navê min Ehmed Derwîş e, ez ji bajarê Amûdê ji dayik bûme. Ji xwe destpêka min î hunerî bi fermî di 2007 bû heşt bû. Di wê demê de bi fermî min dest bi şahiya kir, ji xwe dest bi strana kir. Ji xwe ji malbatek hunerî me, bavê min jî Silav û rêzê me ji we re, belê. Apê min jî hunermend e. Ji xwe heya roja îro ez berdewam dikim yanî di vî karî de. Ti xebatê karê wek em bêjin navendek li Amûdê heye kar xebatê koma we kirî ya na tenê ji mijarê. Bi rastiyê koma min kiriye 2011 destpêka şoreşê Belê. Di koma Agirê kar kir. Nêzî sê sal ez bi war mam. Piştre ez ji rastî min kir wekî karekî taybet bi me. Ji xwe min dest bi berheman kir, klîpa kir û strana kir. Yanî berhemê te hene, klîpê te hene? Ji xwe nêzî zêdî deh stranê min hene. Di dojê min kirine klîp. Yek navê Kurdistanê, yek navê ser Amûdê çêkirî. Navê Amûdê Warê Dildar e. Her bijî, her bijî Ehmed. Ji xwe bername hunerî milet jî dixwaze li strana guhdar bike û mijarê nîqaşê jî em berdewam bikin. Ana te çi hazir kirî Ehmed? Xwedê min strana buhar xweş wê bêjin. Ji xwe strana şolê Bakur e. Tamam. Spas. Buhar xweş bû ya dil min herimandin Gul û çîçekî emrîm çil nisandin Hingî derdikîşan derdas qewirandin Ma ne bes e ez tenê me li yadê Buhar xweş bû ya dil min herimandin Gul û çîçekî emrim çilmisandin Hingîm derdikîşan derdas qewirandin Ma ne bes e ez tenê me li yadê. Min gelek hêsir baran ji bo cana Ez bi derdê mezin hatim dewrana Nema baweriya min tê bi însana Ma ne bes e ez tenê me li yadê Min gelek hêsir baran ji bo cana Ez bi derdê mezin hatim dewrana Nema baweriya min tê bi însana Ma ne bes e ez tenê me li yadê. Dinya ev parek ji min re namînî Felek bir bext reşe min re xayînî Haho canêm dîşe kesek nabînî Ma ne bes e ez. Tenê me li yadê. Dinya ev parek ji min re namînî. Felek pir bextreş e min re xayînî. Haho canêm dîşe kesek nabînî. Ma ne bes e ez tenê me li yadê. Wey te her hebe Ehmed deng û hestê te sax bi Rabbî. Dengê te xweş e maşallah ha. Ehmed yanî te çima xeta hunerê hilbijart? Bi rastî ji Yanî te behsa malbatê kir te got malbatek hunerî moral te ji yanî ê got pişta te girt malbat bû yan? Helbet malbatê. Helbet malbatê ji xwe hevalê min jî dengbêje ne hunermende ne. Car caran em dirûniştin meselen şevbêrka em hevdû dikemilînin ji xwe em hevdû re kêfa min stran hat bi rastî. Belê. Îca ji xwe wek te got yanî malbat jî wek deam dikirin ji me re alîkarî dan me re bav be ap be ji me re bi rastî. Tu hunerê bi çi rengî şîrove dike huner? Huner wek bi erebî dibê xîza ruh e. Huner yanî ku te êşek dîtibe dikare ser êşekê bistrê, te kêf dîtibe, te stranê kêfê bêje yanî mirov hestê xwe di her çî de dixe bi rastî di riya hunerê yanî. Belê. Û insanên hunermend bar giranî yan yana ê ku dikeve vê xeta çandê de. Helbet ji xwe yanî zimanê civakê yê, roniya civakê yê yanî her tişt di riya hunermend tê xuyanîkirin. Wextê tu strankê derxîni yanî tu dibîni em stranê şoreşgerî de dixînin yanî em wek moralek ji me re rê. Bi rastî moralek ji me re rê. Wextê şahiyek be, kêfek be tu nikare stranê mesela bi şewa dibêji, tê dîlana bêje, tê kêfê bêje. Helbet yanî. Tu dervî Rojava derketî di aliyê te dît ez bawer im tu derdikevin Newroza jî û hem te behsa daweta jî kir. Mehrecan wana tu tevlî mehrecana bûyî? Rast e, ez ji xwe îsal tevlî Newrozê jî bûm a Amûdê. Belê. A Dreamlandê jî ez tevlî bûmê. Yekîtiya Hunermenda? Belê. Rast e, Slamî ji wan hene. Ez tevlî bûmê. Ji xwe wekî din şahiyên wekî din çêdibin jî tevlî dibim. Yanî dervî Rojava tu derneketî Ehmed? Na, di 2013 tenê ez derketim. Nêzî heft meh heşt meh ez mam li Bakur. Li wê derê jî min şahî wan lê xistin. Dawet wan jî hebûn min lê xistin. Dema kê ez mam ji bo vî karî ez mam bi rastî piştre ez vegeriyam. Tamam. Te çi hazir kiriye? Xwedê em straneke bînî bêjin li nav xelkê behsa min û te ye. Kerem kir. Lê nav xelkê tev de behsa min û te ye. Şana û qirkê îmana tê de ye. Lê nav xelkê tev de behsa min û te ye. Şana û qirkê îmana tê de ye. Eşqa dila zor e, walla bê lome ye. Azanê bext reş im, şansê min tune ye. Hegî dî xayînê dosta yekî din ê. Eşqa dila zor e, walla bê lome ye. Azanê bext reş im, şansê min tune ye. Hegî dî zalimê dosta yekî din ê. Yarê ji min xeyîdiye naşînê silava Berê li cem hebûn her saet û gava Yarê ji min xeyîdiye naşînê silava Berê li cem hebûn her saet û gava Gava çavê min lê ket hêsir ketin çava Kî sebeba me bû mala wan ava Dijmin nebûye bûk ez ji te re nebûm zava Gava çavê min lê ket hêsir ketin çava Kî sebeba me bû mala wan ava Dijmin nebûye bûk ez ji te re nebûm zava. Bêje hunermendo bavêje li ser dila Yariyekî xwe kir ew çûye ji bire Bêje hunermendo bavêje li ser dila Yariyekî xwe kir ew çûye ji bire Ez hiştim li dewsa derdan û kederan Dilê min perçe kir daye li ser agiran Dilê min perçe kir daye li ser agiran Ez hiştim li dewsa derdan û kederan Dilê min perçe kir daye li ser agiran Dilê min perçe kir daye li ser agiran Spas. Wê deng û hestê te sax be. Sax be, Ya tu me dibe dinyakê de Ehmed a, Sax be, zanî. sax be. Her bijî. Spas. Çawa dimeşe? Baş e, Bername destê tamam we e, sax be. ekîpa muzîkê bi te re tamam e? Tamam e, saeta xweş. Ya. Cara yekem tu tê bernama Xemla Hunerê yan jî berî ana Cara yekem e. Xemla Hunerê bernama cara yekem. Xemla yan wek Na wekî din hatime be. Hatiyê ne? Evet, rast e. Ehmed te behsa daweta kir qurban. Yanî rengê daweta tu çawa dibîn ana derheqê ana de? Bi rastî ana helbet ne wek berê. Yanî wek hunermend hûn ez bawer im derdikevin Ne wek dawet berê, hûn rast e. civakê çawa dibînin însanên hunermend. Belê ji xwe Te hebikî dawet bi xwe bi giştî ne wek berê ye. Ji kîja alî yanî mesela? Daliyê daliyê mesen strana de dîqaê de gelek dîlanên hebûn me wê çaxî hazir bûn yanî wek hûrzî hebû, bagiyê hebû, koçerî hela li vir kêm e. Îro ro meselen saetek şêxanî ye, saetek kurmancî ye, hinek erebî ye xelas dibe. Yanî ew xweşbûna wek berê nemayî bi rastî di vî alî de. Yanî di nerîna te de hunermend kar rola xwe di nav civakê de yanî wî rengê dawetê biguherî ya na? Helbet kar biguherî yanî dîs jî stranên Evînî jî tê gotin, netewî jî tê gotin daweta nêzî. Yanî mijar em nabê bera stran netewî bî yan jî evînî bî. Yanî wek te dît em dibêjin çand ne çand koka civakê yan jî wek ku dibêjî stûna civakê her kes bi rengê xwe hem di milê daweta de jî hem di milê parastina em bêjin Civak giştî, însanê hunermend rola xwe di nav civakê dilîze, gerek reng biguhere. Yanî mînak çawa meselen cil û berg yan ne tenê stran di aliyê cil û berga de, di aliyê erf û adatê me ê ê kevneşopî çawa sê roj bûn, heft roj bûn, dengbêjî bû, dev bû, zirne bû. Ê ana ew sîstem yanî hûn yanî wek hunermendê em bêjin ê civakê ne. Gerek in va tiştan bikin ya na? Gerek em bikin jî em lê biqate bin jî bi rastî. Ê wek min got yanî derfet nemayî. Di daweta de bi taybet derfet nemayî got ew ew bes milê wek te got behsa cila kir. Yanî îro ro meseln cil jî hatin guhertin. Hela cilê Yani ana ez dirim dawetekê ez tu carî derneketim da yani nerîna xwe ez dibêjim taban ez derdikevim da yani ez bînim rengê yani rengê rengê çandê yan jî erf û adatê menî ê kurdewarî. Em ê bînin ser qewmiyeta xwe yani rengê erf û adatê menî kurdewarî û dawetê me na na yani ew hevgirtin tune yî. Dûrî hev in. Em teqlîda xêrî xwe dikin, cil û bergê me, stranên me. Însanê hunermend gerek bêtir rola xwe yani wek kesayetê wek we gerek bêtir rola xwe bistîn ya na? Bi rastî hela meselen Ya hûn jî hûn êşê dikişînin. Helbet em êşê bikişînin ema gerek ew jî binerin. Ew jî binerin meselen hunermend jî çi xwe dike. Hela hunermend re dibîne teqmekî resmî xwe dike. Belê. Yanî ê ku li wê derê xazir be gerek li hunermend binerin û çima ev teqmaya xwe kirî. Ha na em jî em jî bi xwe jî bi rexm dayînê xwe didin ha pêş. Yani nego em yanî em jî di wî warî de in. Belê belê. Yanî ana bernama me xemla hunerê ne. Gerek rengê me rengê kurdewarî be. Belê rast e. Yani stranên me. Îca her cî meselen no nabe weke meselen hela di Newroz de helbet a Kurdayî dibêm çekê Kurdî xwe kin dawet piçkî rengê wê îxtîlaf dikevî nokê her cî na Îxtîlaf heye. Tamam. Te çi hazir kirî? Em ê mewalkê bêjin. Tamam. Û em ê stranekê jî bêjin. Her bijî. Kerem kin. Rewşa birînê ji atûna qurşînê. Ji qurmuşkê eniyan, bêhna cilên gundiyan, ji qîrîna sêwiyan, bêhna dikin, bêhna dikin, bêhna dikin lê lê dayê, bêhna dikin, bêhna dikin, bêhna dikin lê lê dayê. Rojê cejn û sersala ji dayikên hevala ji axîn û mitala. Ji qêrîna Helebça demarê bin kelemça ji zora ho bihirçay bêhna te dikim bêhna te dikim bêhna te dikim lê lê dayê bêhna te dikim bêhna te dikim bêhna te dikim lê lê dayê. Ji diliyên zindana, ji arê bejna ciwana, ji nastirên ezmana. Gava dergûş diheje, dêlorî kar dibêje, bêtir şîrê xwe dimije. Bêhna te dikim, bêhna te dikim, bêhna te dikim lê lê dayê. Bêhna te dikim, bêhna te dikim, bêhna te dikim lê lê dayê. Wey deng û hestê te sax be Ehmed. Çawa dengê Ehmed milet çawa dibînin? Temam e? Her kes dibê temam e. Ehmed Qurban em vegerin te dît te behsa koma Agirî kir sê sala te te tê kar ket danî xebat. Belê. Dua sê sala te hebikî kar behsa kar xebatê koma Agirî. Ji xwe hunermendekî navdar jî ew cê bi rastî em pê êşiyan. Heval Rêber rehma Xwedê lê be, Rêber Agirî. Keda wîna jî pîroz bû. Ew bi hunermend Elî Mensûr silavê me jê re hene. Te behsa dikare di wa di sê salê got te di nav karxebatê Koma Agirî. Bi rastî ji xwe 2011 destpêka şoreşê bû. Ji xwe çaxê rehmetiyê Rêber jî rehma Xwedê lê be hazir bû li derê Elî Mensûr bû. Me stranê çêdikirin yanî bi rastî îro roj jî pişkî stranê ê komê jî kêm bûn. Di wê demê de baş stran me bijartin, me çêdikirin. Çi ji xwe çi şahiyên çêdibûn, deverê çêdibûn. Em tevlê dibûn yanî bi rastî yanî wek hunermend yanî tevlê dibûmê. Ew yanî ez dixwazim vê pirsê ca ji te bikim. Yanî ferqa ku te kar xebat koma Agirî dikir û derketina tenî daweta ferq û cudahiya wê çi heye? Helbet helbet ferqe ye yanî ev e xizmetekî yanî ji welatê mirov re ye ji bo qediyakê yanî wek wek kurd yanî ema dawet yanî ew ew saetin kêf in yanî du saet sê saet helbet wê xelas be ema ew stranê ku me li koma Agirî digot yanî wek. Bingehek bû rastî. Her roja îro ji me re ma yanî. Yanî tu dikare di aliyê em bêjin di aliyê wijdanî de hebkî me re rehet dibe? Helbet rast e. Ew tiştana Rast e erê. Nizanim ez bawer me tê tê hebkî reheta xwe bisîn em stranekê bêjin wele em Belê ji xwe dixwazim bernameyê dengê jî guhdar bikim. Taybet ji bo we ye Ehmed Arzanî yanî çi hunermendê em bêtir Em dixwazim dengê we jî guhdar Êje bikim. ka Ji xwe hema gotinê te şehnazî ji me re ye. Heyran qurban. Hema du deqa reheta xwe bisîn qirka xwe jî zelal bik ji ber ku em ê bigihêjin heta ku me stran xilas kir em ê bigihêjin dawiya bernameyê. Tamam. Çavên te ne çavên min e, vê dilê min dihelîne. Ronahiyan wan çavên te kezeba min dişewtîne. Çavên te ne çavên min e, vê dilê min dihelîne. Ronahiyan wan çavên te kezeba min dişewtîne. Destê te li destê min da, ez bûm aşiqê firenda. Ser te ra tu min kes nedî, ne li bajara ne li gunda. Destê min di destê te da, ez bûm aşiqê firenda. Ser te ra tu min kes nedî, ne li bajara ne li gunda. Çava çavan hezar carê mîna baranê dibarê dil şewitê weka gerê kezeb ji min anîn xwarê. Çava çavan hezar carê mîna baranê dibarê dil şewitê weka gerê kezeb ji min anîn xwarê. Destê min di destê te da, ez bûm aşiqê firinda. Ser te ra tu min kes nedê, ne li bajara ne li gunda. Destê min di destê te da, ez bûm aşiqê firinda. Ser te ra tu min kes nedê, ne li bajara ne li gunda. Ehmed, tu bi xêr û silamet hatî dîsa. Sabe, sabe mamoste, dengê te sabe. Ana ez bawerim 10 deqê me ma. Ne, tamam 10 deqe maye. Ji xwe daxwazên te, helwesta te, banga te ji bo milet. Tu çi dixwazi hema kurt û cewher. Belê, dawî de em spasiya we dikin, spasî taybet ji bo te, grûpa muzîkê hemû karmendên orkêş. Bi rastî yanî em bihêvîn yanî stranên nû ji ku derkevin bêtir ket ser bikin. Ser bitavin yanî stranê ana nema wek berê nû bi rastî yanî. Berê me li hunermendê berê guhdar dikir yanî her roj îro jî ew stran dimînin yanî. Dimînin. Belê. Îro roj piçkî ew stran em bêtir yanî em dixwazin ser kar bikin di vê milî de ji hunermenda. Di vê mijara em bêjin di şoreşa Rojava de hîn bêtir stran. Bêtir stranê şoreşgerî ji wan çêkin. Belê. Berê em xatir bixwazin, tu tişkî di dibêje. Sabe, spas bo. Jixwe gotina me nî tim û daîm em em mijarê dubare dikin. Me stranê dest pê kir, me bi stranê dayî bikin Ehmed. Berê em xatirê xwe jî bixwazin ji miletê pîroz, spasî ji bo ekîpa muzîkê, Xemla Hunerê, Mihemed Mihemed Ferîd. Spas ji bo montacê Baran, spas ji bo kontrol Mistefa. Li vê derê em digihên dawiya bernama xwenî Xemla Hunerê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn û Ehmed Derwîş û çend stranên gelerî, poplerî, folklor îdî ew dizane, ew ekîpa Xemla Hunerê dizanin. Wa heger alîkarî jî bê xwestin em karin xwe em di navberê di xwe bavêjin. Tamam. Ana hûn û Ehmed Derwîş kerem kin. Ehlê Şedad biyayê gurkevanê kerayê Ehlê Şedad biyayê gurkevanê kerayê Heso mezinê wayê Heso bandê kir elfo go elfo kerê mekanî go kerê li malê hewdayê. Hatiye tacê spiyê ji newala joriyê Hatiye tacê spiyê ji newala joriyê Sinkê kerê aniyê ji elbo dike diyariyê Gava elbo lê dinerî jê weyê baqa girtiye. Yusuf ke kestê min e ribatkî serê binê Yusuf ke kestê min e ribatkî serê binê Zû xwe bi nehê bigihînê dê heyfa kerê bihêlêne. Kendîkekê Yûsivê û ji newqê pê vê wek şivê Kendîkekê Yûsivê û ji newqê pê vê wek şivê Ribabê çivê çivê wey ribabê çivê çivê. Ebdê Hisênê Remê dest avêtî Sûstemê Ebdê Hisênê Remê dest avêtî Sûstemê Fîşeka cot ber qemê go av wî Rebê alemê Dej vî gurî naqerim serê min herên Yemenê Ew raqa bavên mehkemê. Hisênê Ebabekir xwelî li serê xwe kir Hisênê Ebabekir xwelî li serê xwe kir Wê rixtê xwe tîje kir xorta di ber xoş mekir û serê kaş xelas nekir. Sofo kurê cem'ayê li nîv derê paldayê Sofo kurê cem'ayê li nîv derê paldayê Ewî raya xwedayê got dej vî gurî biqerin ew zor ke.